Silavnî hezkirinê ji bona we dayikên hêja û delal, silavnî taybet ji bona ew dayikên ku bi destê xwe yî hêja tiştên pir şêrîn û hêja dide çêkirin. Guhdarên hêja û delal niha jî em li gundê Xasê ne ji bona bernameya jiyana dayikê. Em li gel deriyê dayika xwe ne bi hev re niha em derbasî cem wê bibin. Ji bona bêhtir jî em jiyana wê nas bikin bi me re bin. Bînerên me ji xwe niha jî em li gel dayika xwe rûniştîne bi hev re em xweşik wê nas bikin. Navê wê çi ye? Keça kê û ji kû derê? Yadê dema te xweş be. Ez navê min Gulî. Navê bavê min Şêx Mus. Belê. Te çava yadê. Xwedê bi çavê te. Baş im Xwedê pêxember ji we razî bê. Mala me berê çorba san bû. Belê. Erê. Anha çûne Til Temir zarokan û kar mala me Til Temir. Wan û ka kar nemayû hal me berê cecere bû berê hinkon bû berê berrî bû berê koçerî bû. Em li çol pola bû hezretê me vireka bû vireka va şêrîn tune bû em çi gul vê derê ava nexweşîna xaniyê me giş şûna bêndera bû. Na na tune bû cecere bû qantir bû erebe bû me çi pûş dadigir me çi pûş me danî dev û ev koçkanî me dikir heya naka wisa çend sal ew tişmistana mayî. Şêberî. Em bêjin ev bûye çend salê te li gundê Xasê tu dimîne? Çê belkî 60 70 salê min neqediya Hisê. Erê keçka. Hindik mayî zê. Der. Bêjin ji destpêka tu zewicî tu hatî vî gundî. Erê erê ez berê carkê zewicî bûm. Em çorba sam bûm. Ez hatim 60 70 sal qediyay. Erê sala hema sala toşê wê çaxê ez cidî bûm ez temam bûm. Ez niha 10 salî bûm. Ez va toşa vegera ji niha de ji do de qîza îca ez mezin xwedî mezin qey çar pênc sal man ge sedî dûst bikim. Seda sedê rast. Erê wele xwedî pêxember na la xwedê nema karim keçika min ê. Xwedî ana zaroka hebdan min avik anî ji min ez nikarim fira kaf ji xwe re bînim vexwim qîza min. Erê wele îca berê me dew kul bû dew. Ana zarok dibê dew pê dibê pîrka me dew dikire ahwa. Meş dibir û tanî dew devê me şikir dir riziya. Ew dema hanê we çawa çê dikir? Çawa? Ew tiştê ku tu behs dike. Dema dev çi ve îsa çend ta kulek nemanê. Şêst heftê kulek li ber derî bûn, kulek bûn, kom bû. Ka konê me giş riziya çû, kulek milek me firotin deyndar bû, erd merd nema. Erd hebek erdê min xwe têr destê me de. Û jî pê me kulek nema ne van van çend ne de bizin vat vir diman û hew. Kulek milek giş çû, me giş firot. Hede ka ji me behsa jiyana xwe bik beriya ku tu bizewice. We dema ku tu keç bû tu li mala bavê xwe bû jiyana te çawa bû tu xwe hê te wan bi hev re? Çar pêş xwe hê min bûn li dir de bûn. Evan desta xwe dê min vî sêgirê vî sêgirê wir tê min cot kiriye. Welleh cotê dewar a cot me kirî me me cot dikir me paleyê dikir pale digirin heda pale digirtin tê firavîna pala vira te taşiya pala ji wan dibir pala paleyê dikir me cot dikir bênder bûn paleyê bû. Hewş bû, xanî bû, kar mere karê bidîn pê biliya. Îsal çend sal ew çû. Kulek nema, cot mot nema, dewar nema, giş çû. Di cot qantel diya me bû, berî me dikir. Kar hebû. Ana kar nemayî em tişt pîr bû. Kar me piçkî behsa karê berê bik. Karê berê min da me çi dikir. Min îro ve erebe vat, erebe. Tu du qantel qantel dixistî me biçe pûş bikir hev du ko melê bî. Tê bikira komek li vir çêkir li derhanê kişî bikira tu sê kom. Erebe vata tê bavê te ereba xwe. Ew pûşê tu bêndera tê ve tê xiste erebê banê bên bikira bênder. Bênder kom bikir. Te bikira bênder. Ma neh der te ya çor xelas dikir. Tê jî ez gota cercerê zê girêt. Wî cercere ser bikira bikira ka. Me cano ka va ka dîne me vay ka dîne me ser 15 beş dayî. Giş min van dest danî bi selimê de dikişam û min da digirt ka dîne. Bêjin ev xanî hanê ku ana tilê te bi destê xwe giş hazir kiriye. 5000 kir pêş pêş Qur'ana me berî xistî bi xanî. 5000 berî e. Berê xanî berê biçûçû bûn. Xanî ki wan hebka teneke bû û bişka anî ku kirîta wî jî dar bû. Yan ha xanî û îş ev xanî tu min giş min çêkir. Çûm beriyê çûm kulek çûm kulekê me çûm pembo û hat me hîn ev xanî xelas nekir. Ez û her du keçikên bûm. Zanim vê çi bermîla me çi bû? Xesara me jî bermîlek tije ji Amed kir ava şor, ava hergê. Min ê çekê xwe zarokê xwe têxista bişta bişta rexista. Ew ê dîsa li xwe dikir. Em bû sima rab di vî xaniyê dibîliyan. Heya sê çar meha heya me ev xaniyê çêkir qîza min. Me ji xwe berdê çikir. Me ji kamana wa li malê, kêrî li malê, meş li malê. Em koçer bûn li çolê bi heya zirû çû berrî meriyê dikir. Îro va me îro kulekê xwe îro va te kulekê zila me kulek berdana. Em ê va ta konê xwe berdaya, em ê hêçê da dewê xwe bikilaya, nivîşkê xwe çêkiraya. Em ê hêdîka biçene heya zirû biçene li wî cî danî. Xilo xalî ez gêj dibûm. Ana hevdê xwe ra dan û got carkê ji fêr hat. Got pîrê min got got ka hevê xwe bînî wer cem got ya ez gêj dibim. Min hev da min û min sînê xwe bir cem yextiyê. Got got pîrê reb şixlê te da. Min çiriya bû. Got ma bes hevek nîskeyî tu nikarî bixwe min temsîneka bi ser de xwar. Gotin ez gêj bûm dext bû ez ê biçema berî îro pal da. Heya sibê diram sibî çeq diram ser xwe. Ji taba çêdibû. Ji taba. Ji tava. Ana va nigê min ma ji tava. Ve serê min çûn qamir got pîrê min got. Gotina me kar meş. Got tu her ser xwe got tê erd bikir. Îsal du salê min erd kir eva hesnayî ez me hesin dimeşim. Hena du got per ez meşiyam. Kar marşî min dikir suxre, mirîş, kundur, mal giş min dikir. Îsal du sal ez nema kar. Ez çû ketim. Îca vera keçika me her va îro pazdeh çû perwerdê. Keçikilê ew eno kal vê digerî Misilman hatin pîrê şeş tane lazim e çi te lazim e sê çar dilan bû. Goya bi Xwedê bigere bi tiştek ji min ne lazim e. Keçik xwe sê çar erê wele erê wele erê wele jêr got erê bi Xwedê sê çar dilan hatin ser sekina pîrê şixulê tişta ne lazim got na bi Xwedê were heya keçika min bî. Got bi Xwedê keçikê got 15 ro wan got 20 ro. Çar û pêr û manû gere keçik bî. Yala nema tiştek çend rojê din ti qîza xwe jî. Ner Xwedê pêxember ji we re heyrana we min Xwedê bi we re bî. Xwedê Teala erê wele saeta xweş im. Xwedê ji xweş. Behsa xwedîkirina lawiran bik xwedîkirina heywanên te. Heywanê min çi? Heywanê te hebû. Heywanê me çepîn sê çar hewt awal nava hewşê de ne. Ana ekîd sebra te jî bê wan nayê. Ez elîmî mî. Ez elîmî te. Hewda hesinê tê hewdê xwe rast bik. Du kîs sê kîs rahişka xwe têxê sera sera tê têxê tê raşteneka cihê xwe pê wer kir eva tê ew heywanê xwe êm kir tê hêdîka rahişt hewdê wan ew hewdê wan hewdê wan li ber wan tijeyî bermîl wan tijeyî bermîla wan tê hêdîka xirtûmê vex saz te bi tenekî tê xirtûm hewdê xwe tije bike heywanê te bê vexwin wê her berxikê tabana tê dam bikirana bera ber cavan wê şîrê xwe bixwin sibê tê rabeş xwe satilek tije bikira ma şîr didot Me di do dikir mast me dixwar ev û pêr eyşîn. Ê îsa çend sal kulek va îsa sê sal kulek çûn çend bizin war hewşê de hewdê wan li ber wan û ava wan lawkê em dikir lawkê em êm dikir ez û keçika xwe hatin vê dekê cem em hatin vê dekê cem ka dev reşî ma ka dev reşî hewanî kovana qir qeş hatin ew em sînê em dirikijî li ber konadê Serma qeflî ko Heta ew xweş bû ba tişt giş bona ne baran bû ne ba baran me teşta xwe da ber go xuş teşta me tija av dû me tavka xwe dirja ev yanî bi kon de bû ma kê feratek me berê bihar dike ji kaminê tiştê berê çû çû o ji wa li mal meşka mal malê degê kêrî li malê dew mew nema bêrî nema kulek nema çi nema cercere nema tiştek nema. Niha bûye wek rehetî ji însan re nema wek berê berê tim diteebîn jî lê xweş bû. Av tune bi Xwedê pîrka te a ev newala ku tu va herê cem girt ji wê newala kwîr min du qezûza digirt min tanî av tanî malê ji bo vexwarinê tune bû ha av tune bû me çû ji bîra tanî baran bariya min çû ser riya me tanî saetî ana ana rehetî bû gune henefiyek va yek wa yek wa giş henefîne ji xwe re kêf kirine ji xwe Cîkê xwe datînê ver hiltîn erê wele qîz. Her tişt jî giş bi keda însan bi taba însan. Erê wele giş. Însan ne teebe nikare. Ana giş min bê vat bê giş ne bê taban gê te werê bû. Erê wele ma xoş. Dîsa jî saeta te xweş bi. Te xweş. Erê wele erê wele erê wele erê wele. Ana xwe. Giş ji bona zarokê te ne. Erê wele erê wele. Sê keçikê min bû. Sê min danê. Di du danê yek va ma yîne qîz va ka qîz. Ew hevala rê erê welev tên hevala tê wê dibin dibin. O kar nemayî keçika min ê berî kulek nemanî kar nemayî. Tiştê berê me hat kezeb reşî bû. Erê niha ez bêjim berê xwendin hebû. Li ser dema te de. Mele bû. Mele bokana mele kir mele tê bî camiya vê camî wê mele çû camî pênc neh deh 15 zarok diçûn wê dikê mele derza wan da wan kaxeta wan da wan tê wê elîf û bê rehmet lê bavê xoceyî mielima dî derza xwedê a zaroka dibêje îja mele bû nan hatin ano kaç derin va derin kaçka va cîranê me der didi wan ji kengirê dermer tune a kurmacî na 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 ana va zarokê min her sê jî Quranê dixwînê va ka Quranê dixwînê ê di Quranê dixwînê va xwediyê qaniya çû Tirkî va ana va Tirkî xwediyê vî qanî erê wele erê wele ji xwe çû wê dike ji pembiya çê dikin garis çê dikin genim çê dikin nema ca genim nema tê îsal sê sal nema tê baran bê neqlî va baran ket baran bariya berfî bariya erê wele xanî manî me giş hatin xwarê em ne vana giş em cîlkara giş derxistin ji ber baranê baran çer hat li li ser hundir ket ne çû derek erê wele berê hebû kêf herat hebû. Yadê niha berê hûn bi kesên temenmezin rûneniştin. Mesela bi kalkê were pîrka were ehûlo. Pîrka me bû. Rûniştê we rûniştina we bi wan re çawa? Kalkê me bû, bavê wan hebû, va sûretê bavê min û ca min û va li vî dîwarê me yê. Birakê min serê şehîd ket ber kevirê sûret ceme yê. Mala me dişe bû. Çar pênc keçi bûn. Xort tune bû. Zira me bû. Ma şêx me cot. Min ji eh îja xweş bû. Keçik me çû hat ji xwe re. Berê heftoka lîstin, ji xwe de lîstin, bûka çê dikirin. Ano ka eyb e. Dibê eyb. Berê ev tişta giş hebû. Ji xwe ka keçik keçikê me re îro ev em keçika kê nabîn kesek tune. Keçikê me tune kes nayê. Ednan me bat kin devê dêrê. Ednan hatiye em dê nawere nehatî te dî vegeriyan. Ê bê cem kê? Bê cem dê pîrê pîrê sebra me li pîrê nayê. Lawik ji vê nehewî ya ji xwe der menzîlê ya der Sebra wan pê nayê. Ê de Bayim sebra min hat. Xwedê pêxember Xwedê bi te re sebra te hat xwe stara Xwedê li te bê. Xwedê birakê te bê Xwedê were bê Xwedê rêberê we bi keçka min erê were. Na sebra an pîrê nayê dibê pîrê nizan tişta bêj. Dibê nizanê pîrê ew qas ket kirî ew qas Erê erê wele erê wele ked erê wele. Wele ev xanî me. Ecdallah zana şîr ter. Wele ev xanî giş pîrê bi destê xwe re. Giş herê dikir giş tê da giş ê dikir kêfer erê erê wele Xwedê a te xweş îja ana va nik nemay. Ez nikarim fireka bixim erê wele ez vî helî der li mêj dikim ha. Xwedê ana li mêjka xwe rê pênc wele dikim. Xwedê qebûl bike. Erê wele Xwedê rebî stara Xwedê li te Dîsa jî tevî ku tiştên bi ter çê dibe tu ne karê xwe qut dike tu Na ne na na mêja na xwe qut na dike. na na li mêja xwe qut nakim. Rojika min ez nika rojiyê bigirim deqt bi min re deqt bi min re ez rojika xwe jî can heya salê çûm rojî digirt. Yadê te edel te were rojî negir. Yadê ne kefela dika her bê. Îsa nêzka min keşka bisa ez keşka xwe ba 100,000 derreb sedî ji mir bîn. Co nemayê za nema tê kulek cemî nemayê hewlawkê min ka ji karî bike. Hebek terektor vaje dixînî de de ka ji min sed hedarî derreb sed hedarî vî derî der û bid bid mele li heqê kêfelatê. Dîsa jî dema ku tu teban bi tu nikaribi xwe neteebîn bê. Ez nakim nalak bê nekir. Bê tu nikar rojî ke nekir. Dikaribi jî bigir. Ez nikar ne keşkan devê min ziha dibe. Pûj pûj key mere va nîro bû mere şap mere şîna tetis mere birçî dibe hebka parî ke nav xwe fireka ve xwe day çê dike. Erê wela keşkan min. Xwedê ber Xwedê xêra qebûl Xwedê pêxember. Yadê niha berê we bi destê xwe wek tentene wan çê nedikir? Na tenten min nizanîbû. Tenten min zanî. Bes be. Na nizan. Eh doşek ba lhê ba rewa doşekê me serî ber malê tijir ha ber besta. Doşek tijir. Giş me çê dikir hiriyê ve çer keçikê vana çê dikir. Ana kulîna tê li vîna jî heye. Va ber hê ber besta. Na na wel na darê. Kevir kê kesek kerpîç bes tu kerpîç anî didiviyarî didiviyarî şoka kib ser mêdar mêdara deynê ser û mêlvînê xwe serê hele bine kulî wa tijek û hundir tijek bi elîf û giş me çek pîrê me çek îjana kam dê çirin erê îja gelek hena gundiyê xwe difiroşin ha Dibê nema zarokê me giş veqetiyanê yek çûnê ê xelkê çûnê dewletayê çûnê veqetiyanê yê çûnê Tirkî dibê me vî çik bijî. Îca bi difiroş. Ya wal mal. Erê erê wala xwe. Erê wala gişem her kêm kir sê par. Vana sê va para biya başqe. Yek jî wal ber malê ber çikê par. Erê erê her sê her sê. A te xweş erê em de her sê ay belek da keçika her kê keçika jî bedlek da wan li wî ku bera keçikê min mehrem. Nave adetek her malbatek bedlek dide zarokê xwe. Araba min te berdê jî da. Tê bedlek ji keçika xwe çek ez şîşa xwe çekim. Ê enavê te zêr ji keçika xwe çekir ez şîşa xwe çekim. Te hûngirî çekir ez şîş çekim. Te bedlek li hêfekanî ez ê li hêf kevtim. Berdêlî lazim hevdû. Yanî te jî keçika xwe dayî berdêlî. Erê berdêlî te va va li va li çikê. Belê. Navê bîra min çi? Til Xezêl, Til Xezêl bixwe. Til Xezêl li bin dikana we jî heye, li ber dikanê ana riya ber dikanê ye der. Ya çima tim berê berdêlî didan? Yanî wateya wê çi? Mana berdêlî çi ye? Ê berdêlî îro va îro keçika me heye û va law keçika me heye a cîrana min baş be. Ez û cîran xwe berdêlî bi hev didin. Ewa. Lawkê min bê ji min bîn berdêlî bîn bîn. Îja anha berdêlî nemayî. Wê dê xwe tevxin, wê bi televîzyona peyvin, wê hevdû heneka bikin, ji hev hez bikin. Wê ya taliyê wê bîn. Ana kes nema berdêlî dikeve. Îro berdêlî be, îro bi yek çêban ya ne berdêlî be. Yek Ya niha di nerîna te di berdêlî tişkî baş ya na? Yanî baş e çawa? Baş an ba mîrê berdêlî ba telxizên berdêlî der hevdû. An qîza me an an me bixeyî wê awa jî bixeyî. Awa tiştê baş e. Ne şiku baş. Ne wek ne wek ne. Awa bixeyî an bixeyî awa jî her mala bay bixwe. Wê wê zarokê zarokê me hêştê. Va telxizên zarokê hêştim hatin malê min keşka xwe anî. Zarokê li malê hişt awa jî malê awa jî wan ha ser keçika min ha ser zarokê birê xwe û wa jî çû ser zarokê birê xwe. Ê berdêlê kes ev reşî kes nema berdêlê dike. Ji xwe bi dilê xwe bîn carna dê dê hecê bi çavê xwe geriya bi dilkê xwe zewicî. Sê roj sê şev ji xwe cefelekê dizî kêfa xwe kir. Ê dilê xwe kir. Erê erê. Erê we ê dilê xwe ne ê dilê xwe dikin we rê dikin erê xwe rê. Yani gotinek te herî dawî heye ji bo nan bernameya xwe bi dawî bikin. Gotinek te herî dawî tu bixwazî bêj kerem bikin. Ez ê çi bêjim? Hema tu çi bixwazî. Ne were. Silavek te ji hin kar hebe bêj. Silava min kesî kaçkan wa til xezîr û xwe dilê min bêjî xwedê tu vê vê dilgirtiyê dila me girê dilbengînê her çarokê ewilînê talîka dila poşmanînê keçka min. Poşman bi te dî poşman. Zanim pir tiştan jî bêje. Erê xwe. Dengê te jî xweş e. Erê dengê min dengê min. Nizan stranekî bêjî yan tiştekî gotinekê din. Ez stranê çi yeka kem çim wê serê çim pambo. Belê. Ja buka min re bû. Min got la me mistîne viriyê xanî min xanî xelkê dê pambiyan. Ne mistîne ne çek. Ja me xwediyê xênî min got xwediyê pambo got ha piyê me têm got. Got ji min stranekê bêje. Min got di ser me re Xwedê yekê dinya me re gola şînê teyrê baz beleke. Xwedê bike miradê mirad xwaza. Miradê min û delalê dilê min keçikê bi talîka vê me her mirin heqe. Got va çû. Min dilê wî jî dî keçika pî wî de bû. Çû min dî wî gundî. Di min sîn alî paş xwe kir min tor hat. Got va min ji te re anî erê Xwedê e. Got te ji min gotî erê got ew dil bû. Ji hê berê dil digirtin an û kan dil nagir. Ya ku ji xwe re dîtin mehbayê giyan ser hev hê ji min her bîn. Ya wê ji xwe re her bîn. Ya nav dewsê xwe derintîn. Ê berê heya naniya bi çakarê karayê bikir baniyan dir ba te re min ki gota yek hez cîranê gota qey ev derkiştiyê min e. Ya no ka ev dûr bînin qîza min. Erê bi Xwedê. Yanê saeta te xweş. A te xweştir be, a te xweştir. Xwedê hişê min çûye zan ez zan wî gî bê. Hişê te neçûyî. Ne wer. Komek tişt ji me re gotin. Na na hînê du tişt hebû hîn hebû hebû hebû. Bir tişt jî hene. Erê erê. Cara bê em werim xelekekê taybet bi tercîh. Xwedê ser çava hala we Saeta te xweş be. A te jî xweştir be ser çava bike û Xwedê bi we re be hûn ê jî bi gerana ka Xwedê pêxember we re be. Xwedê xêra we qebûl bike heva jî texsîr nakin qîza min. Erê wele Xwedê pêxember be restara Elî Muhammed te be. Guhdar û şopînerên me ji xwe niha jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bona îro rastî pir tiştên xweş derbas bûn. Dayika me jî pir tiştên xweş bi destê xwe çêkir. Ji xwe dîs dubare em jê re dibêjin saeta te xweş be ku te bi xwe xaniyê xwe ava kir û pir tiştê xwe jî çêkir. Tavê keliya hanê jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.